Gundê Kevirê Dena di navça Aliya de ya dûrî bajarokê Çelexa 5 kîlometre bakurî Çelexe ya. Gundekî kevnare ya ji kevnare de ava bûa çendê care ava bûa xira bûa. Tesmiya navê wîna hatiye gotin bi dena den gelek lê hene û ew den sûretê wa jî me girtiye. Wa namê wa tê den sûretê dena. Û gundekî gelek kevnar e. Rohilatê wî bi gundê Girê Pirê ye, roavayê wî gundê Xirbê Ciwa ye, qubletê wî bajarokê Çelexe ye û bakurê wî Sêgirka û Kêşika. Gundekî kevnare ye û navçeyê gundê niha haliyen nêzîka 90 malî tê de heye û berê zêdeyî 200 malî tê de hebû. Geleka jê bar kir ê çûne Kurdistanê û ê çûne Ewropa û ê çûne Tirkî. Gelek ji wa bar kirine û çûne niha nêzîka 1000, 1500, 1200 însanî tê de heye û gundekî qewmiya û tevaya xwe jî însan na welatparêz in û însan na hez ji qewmiyeta xwe dikin û gundekî ez çi bêjim te ji gelek eşare tê avakirin. A reîsî eşîra Hemka ye û gelek eşîrê dî jî li dora we hene. Ê ava kirî bi 1927 de bavê min kalkê min bi Hemdê Birhik ava kir ev gundê Hanêkê.